إخوانات الجل إخواتك بزانبن إخوانات وين عفكرة بحسب دنگی گل دنگی هر چهار پرچه کردستان شنوندگان چند رادیو دنگ گلدن باشگودارن هجا ایرو 28 تباخ 2024 چهارشنبه بروکسل ساعت 9 آمده ده همین و چند سرس به پیشکش بکندم دم آزادی رهبر آبهویه Helin Ümit Kut gerilaledici dagekeriye şereke ve eman dimeşine endama komiteye navendiya PKK Helin Ümit Beştari Medya Haber TV bu u şereke layeledici dagekeriye nırxan. Helin Ümit berxodan ali İmrali Slavkeri u gut bila bezanin ku ledici sistem akırkirna ali İmrali ledici tecide tekoşineke dijvar temeşandın. Gerlayin Azadiya Kurdistan'ı bu hilveşandına sistema İmrali'ye tekoşine dikin. Helin Ümit Banklı Cuvane Kurdistan'ı jikir ku bu Azadiya Rebera Pobikevin nava helwesteke hin çalak u radikaltır. Ve cuvan u rebera popxuynen evgeleke giringe hatta ku miruf tişteki femneke nikare ve cih jibine. Helin Ümit Kut rojnamavan Gülistan tara u heyro bahatin demaku ve kare rojnamavani radibun hatın şehit kirin. Be teybedi çepemeniya PDK hevdan ku komkuja bistusi tabaqi şehit kirin u birindar kirin rojnamavanan vajibike. Goten çekdarın goten reveberin PKK'ne le komkujili meydanı bu u tevaji rojnamavan bun. Endama komiteye navendiya PKK ani zaman ku gevne şopiye çepemeniya azad ve xwahim be xurti biri xistin bike hin behtir bu bandor bike mezin bike. Eğer Gülistan tara şehit ketibe ve set jin encuvan taqas bikevin şunavi ez banklı jin encuvan cuvanan hemuyan u civak yemedikim ku tevli partiye bebe. Parlamentereden Parti Beritan Güneş Lidicibin Pekin'in girdigan banka civina lezginli ihekekir. Parlamenter Partiya ve Kevu Demokrasiya gelenden Parti Beritan Güneş altın tekildaribin Pekin'in girdigan tipete en hejmariye hududu en bandırmaya Balıkesir'e serli komisyona mafemruvan an meclisi ihekeda. Tesellidan de balkşanlı serzaktin psikolojik enli girdigan de kavumen uva hat koten lidici girdigan politikaya ciddiya tecidi xistine meriyete uli koridoran nahelen ko girdi slavi beden hevdu. Tabi ku direge zede mafeji de 3 salin davide tu aktiviteyin hünerin ayin kirin. Duxazın tekildari vanji bey ku hince tekebe peşkeş kirin hateret kirin. Gardiyan de serqavuş ande digerin hev dedin girdiyan proveke bikin. Dama girdi bir telefon anda axıvın jale gardiyan anvetin aciz kirin. Beritan Güneş xwaz ku ihek ve avayke lezgin kom bibe. Le İran'e haş Kurd hatın bin çavkirin tora mafya murvana Kurdistan'ı bida xuyaneke diyar kir ku dina ve hafteyin bori de rejima İran'e li bajaruk ke gilan ya serb parezgeha Kırman şane haş Kurd bin çavkirine. Tora mafya murvanda zanı ku ev velati jiber ku tevli pirozbayi nevroza isal bubun hatın bin çavkirin. Nave velatiyen hatile bin çavkirin vuhane. Muhsin Esfendiyari, Araş Alfeti, Maria Khani, Cihangir Azadi, Lütfemlan Perviz, Hamid Reza Rahmiyan, Selman Perhan u Mustafa Rostemini. Lidilo ke zarukek hate qatil kirin lidilo ke Emir Baki Bayındır edeh sali demaku jixwere li kolar edilis ve bahane ku kalabalığı kiriye jali esnafeke li taxi ve bütçeki hate kuştun. Çavkanin heremiragihan ku bu yer du saatin şevede li taxa güzel vadi çi bu yer timen tendürüstiye zaruk rakirin nehoşxaneye le nehat rızgar kirin. Cenazeye Emir Baki Bayındır rakirin morga saziyat ba adli.
Qatilkirina Gülistan Tara û Hêro Bahatên Mêrsînê hate protestokirin Meclisa Jinana Dem Partiya Mêrsînê tevgera jinên azad têja û Komeleya Rojnamegerên Jina Mêrsînê qatilkirina Rojnameger Gülistan Tara û Hêro Bahatên protestokirin. Rêvberên Dem Partiyê Parlamenterê Dem Partiyê Ali Bozan nûnerên îhadê Mêrsînê û gelek kes tevlî bûn. Endama Komeleya Rojnamegerên Jina Mêrsînê ceren înan daxuyanî xwend û destpêka axaftina xwe de komkujî lanet kir. Ceren daxuyakirin ku vê êrişê destkeftiyên gelê Kurd û jinên Kurd hedef girtiye û got Rojnameger Nagihan Akarsel jî di encama van êrişan de li Silêmaniyê hatiye qatilkirin. Li daxuyanî de bank hatkirin ku herkes di dijî vê qirkirinê bibin xwedî helwest û têkoşîna xwe bidomînin. Şehîdkirina rojnavanan li Zûrî û Mûnihê hate şermezarkirin Kurdistanê li bajarê Cûrîhê duh piştî nîv rojê li pêşiya stasyona trênê ya navendî kom bûn û şehîdkirina rojnavanên Cephebeniya Azad Gülistan Tara û Hêro Bahatên şermezarkirin. Piştî rêzgirtinê li ser navê însiyatîfa jinên Kurd a Zûrîhê Beritan Boltan axîv û destşankir ku komkujî bi alîkarî û erêkirina PDK hatiye kirin. Piştre siyasetmedar Ayşe Hacar Başaran axivî got Dewleta Tirk armanca dagirkerî û îlhaqkirinê li Kurdistanê êrîşan dike. Faşîzm AKP MHP her roj li Rojava Başûr û Bakurê Kurdistanê komkujiyan dike. Rêveberiya PDK jî bûye hevkarê van komkujiyan. PDK bi hevkariya bi faşîzm AKP MHP re dijminatiya gelê xwe dike. Çalakî bi duruşmeyan bidawî bû. Li bajarê Mûnihê jî şehîdkirina rojnavavan Gülistan Tara û Hêro Bahatên hat şermezarkirin. Di çalakiyê de daxuyanî hattayîn û bank li raya giştiya Ewropa hatkirin ku li hemberî komkujiyên li Kurdistanê bêdeng nemînin. Malbatan ji PDK cenazeyê zarokên xwe dixwazin li Xelîfanê li ser Çemrezê di şeva 28-29 tebaxa 2021 de komekê ji 7 gerîla li êrişa hêzên PDK rast hat û 5 gerîla şehîd bûbûn. Yek ji van şehîdan jî Yusuf İbrahim bi nasnav Serdem Cudî bû û kekevî Yusuf İbrahim û xuşka wî Gülçin İbrahim ji aneferê axivîn. Yusuf İbrahim destşankir ku gerîla rûmeta gelê Kurd diparêze û got gerîla ji bo gelê xwe canê xwe feda dike eger gerîla nebûya gelê me jî nedima. Yusuf İbrahim destşankir ku dîroka PDK rûpelên qirêj dagirtiye. Xıyaneta PDK ne tene îro heye PDK dijmine gelê Kurd e haya gelê Kurd ji xıyaneta PDK heye. Xıyaneta wan eşkere bûye eger PDK nebûya Dewleta Tirk nikaribû gaveke bi tenê jî li Başûrê Kurdistanê bavêje. Yusuf İbrahim bi bêrxiz ku wan li ber deriyê Sînûriyê sê malka Konvedan û 11 rojin ji PDK xwestin ku cenazeyên şehîd Serdem û hevriyên wî radestî wan bike. Lê PDK guh neda bank û daxwazên me. Em cenazeyên şehîdên xwe dixwazin eger ji xwe re dibêjin ku Kurd e divê cenazeyên me teslîm bikin me. Gülçin İbrahim jî got bi destê Kurdan zarokên Kurdan şehîd dikin ev şermek mezine. Me cenazeyê birayên min û hevalên wî xwestin. Hîna jî em dixwazin lê cenazeyê şehîdên me nadin me. Gülçin İbrahim banklı PDK kir ku cenazeyê Serdem û hevalên wî bide malbatên wan. Bila PDK bi vê zanibe sal jî derbas bibe em ê cenazeyê Serdem werbigirin. Jinên ji tarîtiya Daişê rizgar bûn û ji bo azadiyê têkoşiyan berdevka yektiya jinê ya Zenûbiya ya Bakurê Sûriyê Şahrazad El Casim li ser avakena saziya xwe ji aneferê axivê got kobanê de avabûna saziyên jinan de bû pêşeng piştî êrişên çeteyên Daişê li herêmê Tabqa û Reqa Minbiç û Dêrazorê jin 5 salin di nava stemeke tarî de dijiya bûn. Çeteyên Daişê xwedî mejiyeke tarî bûn. Lê têkoşîna li dijî barbariya Daişê ku ji kobanê destpêkir û bahozê bidawî bû jinan şanseke nû bi dest xistin. Bi saya YPG û YPJ herem ji barbaran rizgar bû. Ji bo vê jî jin hemû bi YPJ re ne. Piştî rizgarkirina Reqayê jinên Reqayê bi kêfxweşiyeke mezin YPJ, YPG û Qasedê pêşwazî kirin. Îro jin li vê derê di çarçoveya projeya Netewê Demokratîk ya Rêveberiya Xweser de azadin û dikarin li dijî fereseta kevneperestî têkoşînê bikin. Şahrazad El Casimani ziman ku jinên li Tabqa Minbiç Dêrazor û Reqayê di sala 2021 de rêxistiniya xwe ava kirin. Yekîtiya jinê ya Zenûbiya jî di vê salê de hate ava kirin. Navê Zenûbiya bi taybetî hate hilbijardin. Zenûbiya ji bo jinên li vê herêmê figüreke geleke giran e.
شهرزاد الجاسم لسر خباتên xwe jî vê dibêje navenda me li Reqeyê li Tabqa min biçû dêraz û rejîm meclisên me hene teva jî ji bo perwerde tenduristî beşên civakî demokrasî û adaletê kar dikin jin êdî li ber pirzewacî û zewaca di temenê piçûk de radibin di encama têkoşîneke dijwar û demdirêj de encameke girîng jî hatiye bidestxistin wekî yekîtiya jineya Zenûbiya em ê li dijî êrişên derve kevnê şopiya li hundir têkoşîna xwe bilind bikin. Bülent Arın ji Emine Şen Yaşar re got Tirkiye hemû bi doza ve dizane. Çalakiya nobeta adaletê Emine Şen Yaşar a li ber meclisê di roja şeşemîn de dîsa berdewam kir. Kêliya ku Emine Şen Yaşar çalakiya xwe di doman serokê meclisê yê berê Bülent Arınj ê AKP'yî ku wir de derbas bû hat cihê çalakiyê. Arınj ji Emine Şen Yaşar re got xwedê alîkariya we be. Ev mesele wê li meclisê were çareserkirin hayê çareserkirin bi wê zanim lêbelê Tirkiye hemû bi doza ve hesiyaye û disane. Paşê Emine Şen Yaşar li vir rûniş û evlekarên meclisê xwestin wê asteng bikin. Şen Yaşar bertek nîşanê hewdana astengkirinê da û got gelo meclisa mezin ev e. Nöbeta li Beyoğlu'ya di roja hevdûsiyan de berdewam dike çalakiya nöbeta ya hêzên aştî û demokrasiyê Beyoğlu İstanbulê li dijî destesezkirina şaredariya Cole Mergeda destpêkirin di roja hevdûsiyê mîn de berdewam kir. Hevseroka berê ya Sultan Gaziya de partiyê Zübeyde İnce di çalakiyê de axî û balkşanser polîtikên zext û zordariyê ya deshilat AKP MHP hem li ser gelê Kurd û hem jî li ser gelên Tirkiye dimeşîne. Li vî welatê êrişê rojnamavan tên qetilkirin bi hezaran kes tevî ku tûs û cewan tineye di girtîgehan de tên girtin. Ji ber ku li vî welatî êriş binçavkirin girtin û komku jî hene. Em heftû û sê rojên li vî li vir di çalakiyê de ne. Berdevkê Komîsyona Hukukê ya dem Partiya Avcılarê Emrah İlarasan jî wiha xivî. Ûrivîna geltê astengkirin mirov diqîrin divê êdî ev yek bê çareserkirin. Jiden partiye peşniyazname divê Kurdî bibe zimanê fermî hevberdevke Kongreya Demokratik Agelan û Parlamenterê dem Partiya İstanbulê Cengiz Çiçek êriş û astengiyên li ser zimanê Kurdî bi rojeva bir rojeva meclisê û peşniyaznameyê lêkolîn da. Çiçek di peşniyaznameyê de diyar kir ku zimanê Kurdî û zimanên din ên zikmakî astengiyên li pêşiya van zimanan ên li saziyên dewletê ji havakirina komarê heta roja îro di meriyê tê de ye. Çiçek di peşniyaznameya xwe de got ku her wiha gerandina govenda Kurdî û guhdarkirina stranên Kurdî jî dibe sedema girtinê. Çiçek di peşniyaznameyê de da zanîn ku her tiştên li ser navê Kurdî wek sûç tên dîtin. Çiçek di peşniyaznameya xwe de deşiran kir ku divê tavîlê dawîlê şer were anîn û rê li ber aştiyeke birûmet û mayînde bêvekirin. Gerek dawîlê astengiyên li ser zimanê Kurdî bê anîn û wiha digotin. Divê di her asta perwerdeyê de mafê perwerdehiya bi zimanê zikmakî were nasîn û divê zimanê Kurdî wek zimanê fermî were qebûl kirin. Lübnanê penaberên Sûriyeyê ji bajarê xwe derxistin. Rêveberiya Giştiya Ewlekariya Dewletê bi daxuyaneke ragihand ku dewriyeyên wê tevahî penaberên Sûriyê ji bajarokê Kefer Hîbo yên li Deniyê derxistine. Rêveberiyê diyar kir ku beriya ev yek pêk bê penaber hatine hişyarîkirin û malan vala bikin û li Lübnaniyan vegerînin. Ev yek di demekê de ku penaberên Sûriyeyê yên li Lübnanê di êşên mezin re derbas dibin hemleyên nefretê nijadperestî û derxistina bi darê zorê li ser wan tên kirin pêk hat. Desthilatya Lübnanê guh neda hişyariyên nav neteweyî yên derxistina penaberan bi darê zorê. Bergodan Cemenûçên serî ve pêşkêşkirina xatirê we dem baş.